Ava kaniye ya li gundê Kederê ji bo gelek nexweşiyan wek derman e. Her roj em dikarin bêjin 1500 welatiyên derdorê tên serê vê kaniyê. Pirsgirêka herî mezin ew e ku tu tesîs li derdora kaniyê tune ne. Gelek kêmasî hene û ji ber vê jî welatî pir mexdûr dibin. Geştiyaran behsa van kêmasiyên vê kaniya taybet kir. Em jiyatına العالم زحفة تبدي أما تشتري كما يبي زحفة هذا شيء نزحف تميزة شبرة نزحف تميزة وفانتقت مقطع شكرنا توالت مالتي بيتنا يعني ملت بريشان بالبيدري ويقول صار إنك دولة جيلات ميشوا بوا خاني مانيان شكرنا شكي أو شكرنا ملت خورا راحت حد باتز جاب الناس بسانة يشتغل خورا باتز بيدري باجاری دورا ورتنج جای بکرج باتمانه سیوان شوزلو گلک انسانات بینیم گلک انسان جه فایده دیتنه نخوشیا پیشی کار دیتنه به باش بونه لبلی افدر جبوی معنا انسانا صحنه مساعد Welatiye kişi daxwazên xwe anî zimên. Vega ev derane şifayê ji bayê re ji xestanlikê re zav şifayê içma sasûne em wisa dixwazin ku ilerî gelanê me ji me re otêlê çêbikin ji me re yêmexane çêbikin ev vê tişta pir tişkî şîfaliyê ji me kurmanca re ji me erxedaşa re pir tişkî antîkeyê û vê tişta ilerî gelanê me mebûsê me ve başbeqanê me ve ev vê tişkî çêbike zav tişkî me azim e. Heke kêmasiyên kaniyê ji holê bên rakirin, ev ê him ji bo aboriyê û him jî ji bo sûdwergirtina welatiyan gelek baş be.